Ejbîr Mado keçeke ji Rojavayê Kurdistanê ye, 20 salî ye, piraniya jiyana xwe li Libnanê, li Beyrûtê derbas kiriye. Lê ev sê sal in li Qamişlo dijî. Keçeke zîrek e, yekemîn keç e ku li Rojava tê hesibandin. Li Rojavayê Kurdistanê klîbeke rap, hîp hop çêkiriye. Klîba wê jî bi navê Es Selam e bi erebî yanî aştî bi kurdî. Wê bi xwe gotin û muzîka wê hîp hopê, wê rapê çêkiriye. Nûrî Hîmo û Şivan Mihemed jî derhêneriya klîbê kirine. Lê Necbîr li kêleka gotina stranan karê fotografiyê jî dike, yanî fotograf e. Dibêje malbata wê gelekî bi re dibe alîkar. Bi hemû kar tevî yanî hemû karên bi vî rengî hunerî dike. Lê zanîngehê jî dixwîne, edebiyata îngilîzî li zanîngehê dixwîne. Tiştekî ciwan çêkiriye, hûn jî temaşe bikin. هي السلام امي متحدة لغتنا وحدة روج افانو از كلام جيشي تحرك حروبي مش بارودي يا مرتزقي رح افتح بل محتل بدمه نفتاح الوهودي كنوزي والاسر بعروقي بعلق مشنقتك يا محتل انا النسر رح زود علمك بالحيط طاهي على وسخ مسألتك نحن عم نتدمر الغرب عم.